Te were were. Çi çi bûye? Kirosê min ê pirteqalî hate dizîn. Elo. Eger te vê tu kirosê xwe bîniye ve dê not wereqa amade key û dê min nik avahî bînî. Kanê nepare kabîne ewilî kirasî nîşan min bide. Ez ne ew im ya hîn yar ya digel min bikin. Sepîca? Min ew kirasa bo te hêla da tu nivêja pê bikey. Belê pa sal derbas bûn û tu ya meşhûr bûy û bi xwe rîklama dikey û para pê wê digirî. Vêca dem hat ez behra xwe bi xwe rakem. Kuro hey lahuk, nê min got te li parça çarê bikuje û te li parça yekê kuşt. Ma te sînaryo nexwendiye? Ah sorry sorry mama. Again again. Again çi? Nê te hezra min kire rajî. Ka helan helan. Di hêlan hind keyfa te hatî mamam tu kiriye di vîdeoyê de. Di hêlan dê de çûyîn bi xwe sakê ne hezreka dî.